Ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên hêja bi xelekek nû a bernameya Pirsa Me Xelata We bi mijarek nû û li cihekî nû dîsa em mêvanê mala we ne îro. Îro me berê xwe daye bajarê Rimêlanê em ê di nava kolanên wê de bigerin. Wekî her car me mijarek û pirtûkek amade kiriye em ê wan nas bikin û piştre jî gera xwe dest pê bikin. Di welatan de û ji bo hemû gel û civakan ragihandin mijareke herî girîng e ku rastiya heyî li ser erdê ji tevahiya cîhanê re dide nasîn. Êdî bûye zanistek û her ku diçê bi pêş dikeve. Gelê Kurd her çiqasî kêm be jî lê belê di warê ragihandinê de xwedî mîrateyek e. Pirtûka Rehbera Radyoyê ku ji aliyê Diyar Botî ve hatiye nivîsandin, ji bo danasîn û diyarkirina rewşa ragihandina Kurdî, Her wiha ji bo pêşxistina wê lêvegereke nirxdar e. Di nava vê pirtûkê de hemû mijarên girêdayî ragihandinê hene ku bi awayekî zanistî hatine şîrovekirin. Ji giringiya radyoyê di warê perwerdekirina civakê de û taybetmendî û dîroka wê di nava kurdan de dest pê dike û divê ku ragihandin çawa bê û bi çi erkê re bê berdewam dike. Her wiha kesayeta rojnamevan divê çawa bê û çawa di xebatên xwe de pispor bê, bi berfirehî û bi zimanekî xweş diyar dike. Di dawiya pirtûkê de jî gurzek ji rastnivîsên peyvan ên ku di rojnamegeriya kurdî ya îrowîn de tên bikaranîn heye. Çapa yekem a vê pirtûkê di sala 2021 ê de ji aliyê Weşanxaneya Şilêr ve hatiye weşandin. Mijara ku me ji vê xelekê re amade kiriye li ser rojnamegeriya kurdî ye. Pirsa me jî girêdayî vê mijarê ye. Pirsa me ev e, Yekemîn rojnameya ku bi zimanê kurdî hatiye nivîsandin navê wê çi ye? Em ê vê pirsa xwe li gel xelatên ku me ji xelkên Rimêlanê re amade kiriye, em ê di nava kolanên Rimêlanê de bigerin û bi xelkên wê re parve bikin. Hûn jî bi bersivê bêhizrin û em li bersiva xelkên Rimêlanê jî guhdar bikin û niha jî em gera xwe dest pê bikin. Ew merheba ji te re. Ka em war cem te me. Çawa yî? Tu baş î? Çi halê te ye? Elhamdulillah tu çawa? Tu ku derê bû? Xwedê berê min sûkê. Erê xwe. Derê çi bikirî? Xwedê dikana min wir heye. Ha, ya çi ye? Xwedê aqmîş e. Em war cem te çi bikirî? Wallah. Ka pêşî xwe bide naskir em te nas bikin pêşî. Xwedê kîwan. Ji xelkê Rimêlan e. Erê em jî televîzyon nas têr bikin. Wallah ser ser. Em hatin me te dî me hatin cem te. Wallah ala enî. Kerem. Em ê pirsekê ji te bikin. Kerem kin. Ez xwe bernameyê me pirs û xelat in. Em pirs dikin yê ku zanîm xelatekê didin wan. Ka belkî tu xelatekê serkevî. Belkî. Dê pirsa me li ser rojnameya kurdî ya yekem yanî cerîda yekem ya rona yanî ya kurdî ku bi zimanê kurdî hatiye derxistin. Yanî yekemî rojname kîjan e? Xwedê ez dur de zeyîf. Zeyîfî ne? Tamam nixwe ez ê hinekî ji ser sivik bikim. Tamam ez ê ji ser çar nava bêjim û têkê ji we hilbijêrê. Tamam. Ya yekê hewar. Tamam. Ya diduwa Kurdistan. Ya siya riya teze û ya çara jî ronahî. Xwedê dijim ronahî min ew yek kete mantîqê de. Di rojava de em em ser asta kurdî giştî dibêjin. Xwedê nizanim. Bes dijim elaq re ronahî. Al-aghlab. Al-aghlab. Şaş be ha. Wallah dijim ihtimalî bêhtir ji wê re tê. Ha ew ji têra xwe heye. Yani virde virde. Xwe dijim ew 2011 wada de çi bû. Ez em behsa berê dikin. Ser yani ji kevin ve. Ne erê destpêkê di rojava de ew bû. Ronahî hatiye. Ama ez ez ne xelkê hingî. Ez da bi caran ji dîrokê wana di xeberê me jî. Dîroka Kurdî min nexwendiye. Nabşer. Xelat negiha me îro. Siba were. Siba siba ez nayêm. Wala nizanim lê nedam. Nabşer. Hema lu teslîm bûye ji te re siviktir Ma ez siviktir kim. Ka siviktir ka. Siviktir ka. Ez siviktir kim. Erê ez sala nadim te bes min çar nav dane te ez ê di dua jê rakim tamam û tu şansê Ser min bêje erê. Erê ez ê dua te nêbêj ez bikim. Ez ê ji ser Kurdistan bihêlim û ez ê ji ser Hawar bihêlim. Kurdistan. Kurdistan. Ama olo bimano Kurdistan Kurdistan. Bimano Kurdiya min Kurdistan ixtiyar. Bike Hawar bike. Xwedê Hawar nizanim tu ca pê nehsam. Yani tu tu dibê Kurdistan. Kurdistan dibêjim. Wala ku şansê te hebe wê ew. Xwedê ji nizanim. Tu şansê xwe dibî. Ala tê derbêjim ne. Ne sual e. Ya carê şansê te heye yan na? Xwedê no cana hesab. Yani vê sibê tu ji xew rabûyî û lo şansê te lê xistibû yan na? Xwedê baş bû. Ket me taksiyê de zû cih de û li rikab hatin meşîn. Şansê te hebû. Baş bû. Te re şansê te heye tu mere jî serketî. Te re Rojnameya Kurdistanê kamê xelatekê bidin te ji bo tu jî riya xwe bikemlênê. Ev pirtûk e. Bi kurdî hatiye nivîsandin, ji xwe tê de jî behsa wê kiriye. Erê, ji bo di xatirê berfirehtir lê lêkolînê bike. Hela. Çikî dibêje dawî de. Ser walla. Çi çi tiştek çi bêjin. Walla xweş bûm dîtina te û tu bi xêr herê û bi riya te xêr bê. Xatirê te bînin xweşiyê de. Ez ê pirskê bikim zalim zê xelatekî bidim wa. Ka merhebe ji we re. Hûn çawanê bi ku de herin milo? Mal. Ê mala we li vir e. Hûn her du xwe hev in. Hevalê hev in. Hevalê hev in. Hûn dişibin hev. Navê te bi xêr? Helez. Helez. Di refa çentayê çê medresê? Erê. Refa niha. Refa niha. Demek tu jê hatî ne? Erê navê te xweş erê gerek gorî navê xwe jê hatî bê. Dema navê te bi xêr? Pêla. Pêla ye navê te. Navê te jî xweş e. Tamam. Tu refa çentayê? Ez jî Safa niha ma. Ha hûn bi hev re dixwînin? A. Erê hûn jê hatî ne yan na? Jê hatî ne. Nebe em jê hatî ne. Em jê hatî ne. Erê sedî sed. Erê yani niha got pirsekê ji we bikin min ê zanîbin. Em pirs dikin ê got zanêm xelatekê didin we. Tamam. Tamam. Em pirsê bikin. Tamam. Yekemîn rojnameya ku bi zimanê Kurdî hatiye nivîsandin navê wê çi ye? Rojname yanî cerîde. Îza. Nayê bîra te. Na nayê bîra. Tamam ez ê çar rava bêjim û yekê ji wan bineqînim. Çê dibe? Ya destpêkê hawar. Dido Kurdistan. Sisê rêya teze çar jî ronahî. Min çar gotin û yekê ji wan bineqînim. Tu dibê çê? Ronahî. Ronahî. Êne li eno ronahî daymen derdikevê. Ronahî niha di rojava de erê yekemîn rojname bû derket tamam. Ema em behsa ya kurdî giştî dikin. Kurdistan. Kurdistan. Wek wê. Tu jî wek wê diguherî. Yanî şaş bê tu jî wek wê û rast bê jî tu jî wek wê. Wek wê. Wek wê. Tamam û naguherin yanî. Tamam ku rast be ez ê xelatê bidim we û şaş bê ez ê ji we bistînim. Ez ê wê pirtûka we ji we bistînim. Ji ber em jî pirtûka didin. Tamam. Û naguherin. Na. Tamam. Bijî ji we re ya we her duwa rast e. Ya destpêkê şaş bû bes ya di duwa rast bû Kurdistan e ez ê herkê xelatekê bidim we niha. Tamam. Tamam. Xelatê me ev in, pirtûk in. Ez ê vê bidim te. Ev ya te bi li te pîroz bê û ev jî ya te li te pîroz bê. Destê we sax bê û her hûn serkeftî bin. Bi xatirê we. Mîn di xweşiyê de. Ew çaxê we bixêr. Hûn çawa ne? Hûn baş in? Em bên cem kî ji we? Ê. Emer cema bidiro. Tu koçerî? Xerbî li vir çi dikin? Ma ev cê aşît ya ka merheba ji te re. Tu çawa yî tu baş î? Qewet be ji te re. Saxî. Vê dibêje dibêt xerbî. Wala ez aşîtî bi xwe wî kir Wa dibêje xerbî. Koçera hemû dikir xerbî. Wa. Ê baş e hemû xêr û bêr in. Kam te nas bikin? Ez Mihemed Emîn im. Ji Memela Gazê bim. Hûn ji xelkê vê derê ne? Na, ya Qamişlo ne. Hûn ji Qamişlo ne bes tu vir kar dikî. Ha. Erê em jî televîzyona Stêrk em îro mêvanê Rimêlan in. Ser çavê me hatin her wisa. Hatine vê demê pirsekê bikin. Ka kerem ke. Erê em hatin me te dît. Ji xwe hevalê te em te şand vê derê. Erê em ê pirsekê ji te bikin ku dizanî em ê xelatekê bidin te. Çi hazir î? Ka kerem ke. Tamam. Yekemîn rojnameya ku bi zimanê Kurdî hatiye nivîsandin navê wî çi ye? Yanî cerîdayekê ku bi zimanê Kurdî hatiye nivîsandin navê wî çi ye? Di dîrokê de, ne di Rojava de, di dîrokê bi giştî de yanî. Yanî di dîroka Kurdî de. Dîroka Kurdî de. Heger zer zehmet ez ê çikî ser de sivik. Ka ka bêje belkî bizekrênim. Tamam. Ez ê çar nava ji te re bêjim û têkê ji wa bineqênê. Çê dibê? Tamam. Hawar, Kurdistan, Riya Teze û Ronahî. Kurdistan. Kurdistan? Ya Kurdistan. Xeberê te ser heye? Ah hate bîram hate bîram Kurdistan. Bê ew e. Ah. Got şaş bê. Şaş bê ez bi hezê xwe. Dema tu ser wê dibînî. Ah na Kurdistan bû. Zanê tatî Rimêlan got tu ser nekevê bê xelkê Rimêlan bij bê Qamşo ne jî. Çênabû ji Enteriyê me jî çênabê. Ji Enteriyê ez ji Enteriyê me. Ser çavê min. Hele wisa ser çava. Tamam tu dibê bersiva te ew e. Ah. Ya Kurdistan e. Ah. Tamam. Em min ser wê. Tamam bijî ji te re ew ya rastî ye. Em ê niha xelatekê jî bidin te ji ber ku te bersiva rast gotiye. Erê û xelkê Rimêlan nabêjin Qamişlo ne jî hatîne. Ev jî ev Diyar Botî nivîsandiye li ser rojnamegeriya Kurdî ye. Erê. Erê tiştekî dibêje dawî de. Saeta we xweş û memnûn ji hatina we ser çave hatin bêvanê Em jî kêfxweş bûn me hûn dîtin û pîroz bê li te. Em niha çûn bi xatirê we bîn xweşiyê de ser çavê. Em ê vegerin. Merhaba ji te re. Ser çava li ser. Çawa tu baş î? Sax bî. Kam te nas bikin? Ez Selman li bajarê Serêkaniyê. Hûn Serêkaniyê ne? Hûn li vir? Em li Tirbespiyên îro em hatine li vir Girgêlik. Hatî ziyara vê derê. Ziyara bi rastî û hedîqe û cihê xweş li vir. Em jî hatine vê derê bernama xwe çêdikin. Em mêvanê Rimêlanê ne. Li vê derê em rastî hev hatine ez te. Ser çavê me li ser. Ez jî kêfxweş bûm bi. Saxbî em jî kêfxweş bûm dîtina te. Ka em ê pirsekê ji te bikin. Kerem ke. Tamam. Ji xwe bernameyê me navî pirsa me xelata we ye. Em ji TX TV ne. Yê ku bersiva rast zanê ya pirsa me em xelatekê didin wan. Em ê ji te re bêjin. Tu zanî bê em ê xelatekê bidin te. Çi dibê? Çi dibê çima çê nabe. Kerem ke. Teyib kerem ke. Pirsa xwe em ê ji te re bêjin. Yekemîn rojnameya ku bi zimanê kurdî hatiye nivîsandin navê wî çi ye? Yanî cerîda yekê. Cerîda yekê a bi navê Kurdî hatiye. Bi zimanê Kurdî hatiye nivîsandin. Cerîda a wil çêbû navê Cerîda Kurdistan e. Di 1898 yanî çêbû li Misrê li Qahîre çêbû. Agahiya hemû zanî. Kewn vê karê me jî taban. Rojnamevanî qey? Ez rojnamevan im ez şebeke aso îxbariyê de kar dikim. Ji ber wê tu zanî. Agahiya te baş ser yana nav. Malûmatê min îlamî baş e û ê sahafî jî baş e. Tamam wextê ku şaş bane mişkile bû. Gelekî mişkile yani. Wek rojnamevanekî te ev pirs nizanîbane mişkilek mezin bû. Ekîd e yani ey rojnamevan divê dîroka rojnamevanê nas bike xwendibe yani û ev malûmatê min raya min bedî ne çikî tebîî yani ey rojnamevan nas bike. Ji ber bijî ji te re em ê jî niha xelatekê bidin te. Xelat ew xelata me jî alîkariyê bi te re bike wek rojnamevan. Ji xwe pirtûka me ev e. Ew jî li ser rojnamevantiyê ye bi giştî. Em din te pîroz bê te û destê te sax bê. Çikî dibêje dawî de? Ez spasiya we dikim û slavê me ji temaşevanê li qenata Stêrk TV û ji te re jî gelek spas. Em kêfxweş bim dîtina te, tu bimîne di xweşiyê de. Ez bêtir kêfxweş bim. Spas, gelek spas. Xweşiyê de bi xatirê te. Xweşiyê. Silav û merhaba ji we re. Hûn çawa ne? Ez ê werim civata we kî ji we biştexlê wê biştexlê ka. Ka ez werim nav bo de rûn ka merhaba. Xwedê ey mezinê wa tu yî. Ez ê pirseke ji te bikim. Tu zanî bê ez ê xelatê bidim te. Ez ê ji her sê bikim belkî hûn her sê jî zanîbin. Tu nizanî kurmancî? Tamam. Tu jî kurdî? Tamam. Ka min ha pêşî we nas bikim pişta ez ê pirsekê ji we bikim. Tamam. Tu navê xwe ji me re bêje. Bijnim Ebû Dilo bira Hemed e. Ebû Dilo tu jî beriya te jî me yek dît navî Ebû Dilo bû. Wa ez Ebû Dil birînim vija û Ebû çi bên Ebû Dil çi bên. Got Ebû Dilo. Erê. Hûn ji xelkê Rimêlan in? Xwedî min xelkê Kêlekê ne. Ê Kêlekê bes li vir dişixulê. Belê. Ê tamam. Ka me hevalê me jî nas bikin. Ka min navê te jî nas bikin. Navê Mezlûm e. Hûn jî ji xelkê vir in? A. Erê yanî hûn bi hev re kar dikin? Rast e. Erê ka me nas kir em em hevalê me jî nas bikin. خلينا نتعرف اسمك. عبد الشاعر. انت من سكان هون. من سكان هون. تمام ماشي لانه السؤال هو متعلق بالصحافه الكرديه رح نسال الرفيقين تمام تمام ماشي از برسك جوابكم تمام گو برسبا راست ناس کر زی خلاتê bidim wa. Çêbû? Tamam. Yekemîn rojnameya ku bi zimanê Kurdî hat nivîsandin cerîde. Yekemîn cerîda ku bi zimanê Kurdî hatiye nivîsandin. Navê wî çi ye? Ne di Rojava de, di Kurdistanê hemî de. Yanî di destpêka dîroka Kurda de, yanî di destpêka dîroka rojnamegeriya Kurdî. Yekemîn rojnameya ku derketî. Te dengê min kir ne? Yekemîn rojname navê wî çi ye? Tamam. Tê tê dibê tu nizanî ne? Tamam ez ê navê we ser te sibikim tê. Ez jî nizanim. Tamam ez ê çar nava ji wir bijim yekê ji wan bineqênin. Çêbû? Wilo jî çêbû. Ez ê çar nava bêjim guhê te li me bê. Tamam. Ya yekê Hawar, di do Kurdistan, sisê Riya Teze, çar jî Ronahî. Ev min çar nav ji war gotin yek ji van nava bersiva rast e. Ka tu dibê çê? Ez ji te re vegerînim. Hawar. Di hawar. Ha. Û got şaş bê. Ku şaş bê serê te sax. Wey tu saxtir. Ka tu dibê çi? Ez jim Kurdistan. Ha. Tu me tu weka varê xwe nabî? Na. Ez jim Kurdistan im. Yani tu ser wê bimînê? Ha. Ama te dibêje Kurdistan û tu dibê hawar. Xwedê mane teqtîrah danîn. Erê min çar nav gotin û yek ji wan a rast e. Ê bi Xwedê nizanim vê cahva. Tamam yekê bineqî. Wa te ama çar gotin te ji got. Me xwarê nizanim. Yani dünya ji xirabê çê nayê xwarê. Tamam aşîtî wilo ne ser hişkin. Wala rast e. Erê. Ya xalanêm jî aşîtî ne. Bêhno xwe vat jî mişara dirextê. Tamam ê te jî bersiva te di ser wê dibînî. Na nayê me xwarê. Tu jî jê nayê xwarê aşîtî wilo ne xas gotin ew e. Tamam bersiva kî ji we rast be ez ê xelatê bidim we tamam. Ji xwe ya her du şaş bê wela mişkile ye. Ne wile ye? Yani her du şaş ne. Söyle te sen. Na bersiva rast Kurdistan e. Rojnameya Kurdistan destpêkê bi zimanê Kurdî hatiye nivîsandin. Ji bo wê em ê xelatê bidin hevalê te. Tamam. Tamam baş e. Ji xwe xelata me jî te ev pirtûka me bidin te li te pîroz bê destê te sax bin. Em çûn tiştekî dibêjin dawî de. Tamam. Bi xatirê we hûn bînin xweşiyê de. Yatîk elf afiyê. Ew merheba ji te re. Em ê werin cem te. Çawa yî tu baş î? Halê te çi ye? Ser serê Ew ê tu bi ku de herê û tu baz. Çima girkê lengî? Wa karê te acil e. Erê bi xwedê. Erê. Em ê pirsekê ji te bikin berî te herê. Kerem ke. Tamam. Kam pêşî te nas bikin? Ez Ferhan Hesen im. Hûn ji xelkê Rimêlan in? Ez xelkê na ez xelkê Qamişlo me ez muhendis im li vê derê. Tu li vir kar dikî? Erê çi bela xelkê Qamişlo ye îro hema bi rastî wiha tên? Ê bi xwedê Qamişlo paytexta Kurdistanê ye. Erê li her derê hene ne? Erê ême jî em televîzyona Stêrk TV ne îro mêvanê Rimêlan. Wey ser çavê min gelekî bi xêr. Yanî ew çawa tu li vê derê em jî hatine vê derê. Ser ew ser çava. Wey tu sax bê. Em ê pirsekê ji te bikin. Kerem ka. Tu zanî wê me xelat kê bidin te. Kerem ka. Temam, pirsa me, yekemîn rojnameya ku bi zimanê kurdî hatiye nivîsandin navê wî çi ye? Rojnama Kurdistan li paytexta Misirê li Qahîra Miqdad Midhet Bedirxan derxist. Ez ez dû nakevim, ez ê xelata te bidim te ji bo tu jî herê temam. Temam baş e, ev xelat e û destê te sax bê û bijî ji te re, bi xatirê te, ser çavê min. Di 22 Nîsana sala 1898 de li paytexta Misrê Qahîrê ji aliyê Miqdad Midhet Bedirxan ve yekemîn rojnameya ku bi zimanê Kurdî hatiye nivîsandin hat weşandin. Ev rojname li gorî ku di hejmara yekê ya rojnameyê de hatiye diyarkirin her 15 rojan careke tê weşandin. Bi qasî 31 hejmaran di nava gelê Kurd de hatiye belavkirin. Roja 22 Nîsanê heya niha wekî roja rojnamegeriya Kurdî di nava civaka Kurdî de tê naskirin. Ev roja me anî ziman roja weşandina yekemîn rojnameya ku bi zimanê Kurdî hatiye nivîsandin. Îro jî ji ber girîngiya vê rojê me mijara xwe ew hilbijart. Li vê derê em xeleka xwe bi dawî dikin. Ji vir heyanî heftiya bê bi xelekek nû bimînin bendî me, niha jî bi xatirê we.